Guhdarên hêja û delal. Ev dîroka me ya çalemîn jî hem evîndarî ye û hem jî şîn û girî ye. Bi navê Littirî. Ji ber ku em tê de dibînin ku keç li nav rezê tirîne. Dibe ku di çaxê muştaxa rezan de be. û kur ji keçikê re dibêje keçikî, çima tu digirî? Rast e ku hikûmetê bavê te bir, bi destê kelemçekirî, bajarê dêra zorî. Bi wî derbas kirin, niha berê wî li Şamê ye. Lê axir şûkirin û zewac bi qewl û rêdara Xwedê û pêxembera ye. û bêyî wan jiyan nameşe. Lewra lawik jî dixwaze te bibe. Li ser kesê xwe dibêje. Mîna tê zanînê ev dîrok di govenda hûrizî de tê gotin û ducar ducar li hev vedigerînin. Hêjayî gotinê ye ku ev dîrok li herêma Aliyan tê gotin, min ji wê deverê bihîst. Devera Çil-axa. Lê dîrokayê vedigerî serdema Osmaniya. Çima ku ji dêrê derbas dikin û ber û Şamê dibin. Di heldesekî bûyerekê de hatî gotin. Wê anka dîrok ritma wê xolo şirove bikiribe. Dîroka Lettirî. Lettirî lo lettirî miryanê, lettirî lo lettirî zozanê, keçik rûnişt û gîrî miryanê û keçik rûnişt û gîrî zozanê. Kurlî keşkê zîfêrî meryanê, kurlî keşkê fetîlî zozanê, keşkê çima tu digirî meryanê, zeriyê çima tu digirî zozanê. Aşker bavê te bîrî meryanê û aşker bavê te bîrî zozanê, ji dêrê derbas kirî meryanê, ji dêrê derbas kirî zozanê, lê Şamê hukm kirî meryanê, lê Şamê hukm kirî zozanê. Destê kellem çekirî meryanê, destê kellem çekirî zozanê, lawik hatû tu bîrî meryanê, kurik hatû tu bîrî zozanê, bê sozê qerar kirî meryanê, bê sozê qerar kirî zozanê, lettirî lo lettirî meryanê, lettirî lo lettirî zozanê. Medît divir dî bûyer derbas dibin, weke destê kelemçekirî û ji dêrê ew birine, ew çamê dirxistine û tu li ser digirî û hîn jî giriyê mîv te tê, lê axir şûkirin û zewac tiştekî divê ku bibe.